Li Rojavayê Kurdistanê ji destpêka damezrandina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve weke yekemîn partî siyasî Kurdî li ser destê Dr. Nureddin Zaza û hejmarek hevalên wî û heta roja îro xebatkar û serkirdeyên partî û şagirtên Rêbaza Kurdayetiyê û hilgirên projeya netewî û mafê gelê Kurd rastî girtin, revandin, eşkence û terorkirinê tên. Lê tevaya wan asengî û binpêkirinan nebûn rêgir û nekarîbûn viyana wan xebatkaran û armancên wan biçemînin. Partî di dana qurbaniyan de berdewam ma. Ji wan tekoşer û xebatkaran jî serkirdeyê Kurd Behzad Dorsina. Roja 24 Cotmeha sala 2012 demjimêr heftê êvarê, dema ku serkirdeyê leheng û kurdperwer Behzad Dorsin hesam, endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li gor ku hemî zanyariyên şadhalan û malbat û serkirdayetiya pedekesê tekez dikin, li gel ciwanê Kurd Nîdal Selîm Horan bi otomobîleke ji corê Toyota Pick-up bi niyaz bû berê xwe bide Herêma Kurdistanê, bi armanca ku karekî partî pêk bîna. Li ser xalekê di navbera gundên Şekirxaçê û Melemerzê de ku ew dever di wê demê de tenha jêr kontrola çekdarên YPG yên bi ser PYD ve ye. Ji aliyê çekdarên PYD ve hate revandin û tenha çarenivîsa wî li gel Horan nediyar e. Behzad Dorsin kurê dêrika Rojavayê Kurdistanê karekî rastteqîn di ber pirsgirêkên milletê xwe de bi mêranî dikir, piştevanekî bihêz bû ji bo şoreşa Sûriyê, ji destpêka pêxistina wê ve û serkirdayetiya çalakiyên rêxistinên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li gelek deverên Rojavayê Kurdistanê kiriye. Serbarî xwepêşandanên aştiyana ku li gel heval û dost û alîgirên xwe birêvet birin. Ji ber helwestên Dorsin û karê wî yê bihêz û xuyanî li bajarê Dêrikê û derdora wî û bandora ku civaka xwe de di nav hevalên xwe de dikir, beriya werê revandin Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li Dêrikê, partiya herî bihêz û xwedî cemawer bû û bûbû kelemek di çavê dijminên Kurd û Kurdistanê û şoreşa Sûriyê de. Endamê Polîtbîroya pedekesê ji aliyê çekdarên PYD ve hate revandin. Beriya revandinê jî du caran hatibû şopandin û gefa binçavkirina wî hatibû kirin. Piştî revandina serkirde Behzad Dorsin, Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di daxuyaniyekê de kiryarên PYD û revandina serkirdeyê xwe bi tundî şermezar kir û got ku desthilatdariya ewlehîl deverê û YPG ew berpirsin di ber wê kiryarê de û daxwaza serbestberdana Dorsin û çalakvanê Kurd Nîdal bi awayekî bilez kir. Lê PYD û rejêma Sûriyê ti ber sivên fermî encam nedan. Piştî çend salan PYD revandina Dorsin red kir. Her wiha di wê demê de hemî rêxistinên pedekesê û enekesê û hevrêzên ciwanan li hindir û dervî welêt daxuyanî belav kirin û revandina xebatkarê Kurd Behzad şermezar kir û daxwaza serbestberdana wî kirin. Tevlî ku rêkeftinên Hewlêr 1 û 2 û rêkeftina Duhokê bi serpereştiya Serok Mesûd Barzanî di navbera Encumena Niştimaniya Kurdî Enekesê û PYD de hatin encamdan û tevlî hemî guhertinên hatine kirin ji 2012 vewta niha û bangên welatparêzan ji bo nêzîkbûneke Kurdî di tevgera Kurdî de û tevlî daxwaza Enekesê bi diyarkirina çarenivîsa serkirde Behzad Dorsin û hemî xebatkar û çalakvanên Kurd yên revandî weke merceke serekeş bo gihiştinê bo levhatinê û yekrêziya mala Kurdî di navbera Enekesê û partiyên peyenekê ku PYD serpereştiya wan dike û tevlî ku qesedê ragihand ku ew ê komîteke taybet ji bo şopandin û çareserkirina vê dosyayê ava bike, lê heta niha çarenivîsa Dorsin û hejmarek xebatkar û çalakvanên siyasî nediyar e û PYD xwe ji wê dosyayê dide paş û direva. Li ser dirêjahiya salên borî PYD bi sedan teroristên Daişê serbestberdana. Lê weke çavdêr û çalakvanên Kurd dipirsin û dibêjin gelo PYD ji ber çê çarenivîsa xebatkar û xizmetkarekî gelê Kurd mîna Behzad Dorsin û binçavkiriyên Kurd diyar nake û ji ber çê bi çi nerîn û çi hişî teroristên ku zarok û ciwan û dê û bavên Kurdan kuştina û teror kirina û serjêkirina û mal û milkên wan wêran kirina serbest berdida. Gelo metirsiya wan xebatkarên Kurd jiya Daişê bêtir e. Behzad Dorsin bavê pîran xwendina xwe ya seretayî û amadeyî li bajarê Dêrikê kir. Di sala 1982 de bawernameya asta navendî beşê zanistê bi dest veanî. Xwendina xwe li Kolêja Amadekirina Mamosteyan piştra bawernameya mafê fêrkirina asta seretayî wergirt di sala 1984 de û berdewam kir ta ku îcazeya lîsans li Kolêja Perwerdeyê ji Zankoya Feratê bi dest veanî. Sala 1980 tevlî refên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bûye û kar di rêxistina xwendevanan de li Dêrikê û pişta li Hesekê dikir. Her wiha di nav desteyên partî de pile pile ji desteya Xwecehî, desteya Şaxt ta komîta herêmî bi ser ket û bi dest veanî. Di Kongreyê Dihaniyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku di sala 2007 de hate darxistin wekû endamê komîta navendî û piştra ji bo Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya hate hilbijartin. Di Kongreyê Niştimaniyê Kurdî de ku di 26 Cotmeha sala 2011 de hate darxistin beşdarî wekû nûnerê pedekesê kir. Piştra weke endamê desteya cîbicîkariya Enekesê berpirsê devera Dêrikê bû.
ژالیە پارتیا دموکراتا کوردستان سووریاوە بەرپرسێ ڕێخستنا پارتیا دموکراتا کوردستان سووریا لە هەرێما کوردستانی بوو هەروەها بەرپرسێ ئەنجومەنە خۆجەهی یا ئەنجومەنە نیشتیمانیا کوردی لە دێرکێ بوو سەرکردەیە کوردش دایک بوویە باژارێ دێرکەیە دسێ مەها 11 ساڵە 1964 خودی خێزانە و باوێ 4 زارۆک و 5 برایەنە دەم و ساڵ دەرباس دەبن کادر و سەرکردە و ئالیگرێن پارتیا دموکراتا کوردستان سووریا وەرێ بازا کوردایەتیە و ماڵباتە سەرکردە بەهزار دۆرسن چاوێوان لڤەگەراویە داک و جارەکە دن کار و خەباتە خۆ بەردەوام بکە